Li dawiya dawiyê temaşevanên hêja Komîteya Ragihandina Destûrê reşnivîsa xwe ji bo Serokê Sûriyê Ehmed Şera pêşkêş kir. Min li civînê guhdarî kir. Bila yanî Kurd kêfa xwe zêde xweş nekin. Tiştekî Kurdan tê de tune ye. Navê Sûriyê jî weke xwe dimîne yanî erebî ye li ser dimîne û erebiyê ji ser re nabe. Bi erebî jê re dibêjin ne Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê niha jî Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê dimîne. Binêrin navê wê me li vê derê grafîkek ji we re hazir kiriye. Navê wê weke ku min got Komara Erebî ya Sûrî dimîne. Ev yek. Du, fiqha îslamî jêdera yasayê ye. Ev yasa yasayeke katî ye, yanî destûreke katî ye, lê yanî girîng e bêguman madeyên ku tê de hatine. Xala din çi ye? Xaleke ew jî li ber çavan divê were girtin, serokwezîr tune ye. Hûn dizanin berê serokomar hebû, serokwezîrê Sûriyê hebû, lê li gor vê destûra nû ya katî serokwezîr tune ye, serok bi karê serokwezîr radibe, hinek welat li hinek welatan sîstemeke bi vî rengî heye, meselen Tirkiyê weke nimûne li Tirkiyê serokwezîr tune, serokomar heye, serokomar karê serokwezîr dibîne, wê wezîr alîkariya serokomar bikin yanî li Sûrî. Ya din Komara Erebî ya Sûrî rêzê li yasayên navdewletî digire. Ev xaleke din e di vê destûra katî ya mueqet de hatiye. Xaleke din heye tekeziyê li ser mafên derbirîn û ragihandinê dike. Parleman dibêje dikare efûya giştî lêborîna giştî derxîne. Xaleke din jî ku gelekî giring e. Destelata cîbicîkar wê di destê serok de be. Yanî serok hem serok e, hem serokkomar e, hem serok wezîr e. Tiştekî din jî serokkomar dikare rewşa awarte ragihîne, destelata dadwerî wê serbixwe be, desthilatdariya herî bilind e li Sûriyê, ev jî yek ji xalên destûra katî ya Sûrî ye. Guhertina serokkomar di destê parlemanê de ye û pêwendiya wezîran, wezîrên dewletê wê rasterast li gel serokkomar hebe. Ev qonaxa veguhêz çiqasî wê dirêj bike çend salan, qonaxa veguhêz li gora vê destûra katî ya Sûriyê ku ji bo Ehmed Şera hatiye pêşkêşkirin weke reş nivîs bû lê êdî bû resmî ji ber ku Şerah îmze kir. Qonaxa veguhêz çend sal in? 5 sal in. Divê komîteyek bê avakirin ji bo nivîsandina destûreke demdirêj ji bo Sûrî. Ka êdî wê Kurd di dema pêş de çi bikin, çi nekin bi meraq ez li bendê me bi rastî. Ji ber ku gelekî girîng e. Rast e destûreke katî ye lê gelekî girîng e ji ber ku ev ê bibe bingehek ji bo destûra pêşerojê ya demdirêj bi tu awahî bi yek gotinê jî behsa Kurdan nehatiye kirin.